Roja xêr be gelê temaşevanên hêja, gelê cemata bi rûmet, ez xêratina we dikim berê ekranê Laliş TV ber ku temaşe dikin programa Naske Muzikê. Vê carê mêvanekî me yê taybet heye, dengbêjekî naskirî di nava milet de, stranbêjekî hezkirî. Mêvanê me ye Ezîzê Apê Efo. Apê Ezîz roja te xêr be. Ser çava Sûrî can, ser çava ratine birê min. Hela hebekî bêje tu çawa nîyî, tu naga ku yî? Ez gelekî şa me wekî we îro ez teklîfî sûciya xwe kirime. Ez mêvanê sûciya we me. Ez silavê xwe didime temamiya xebatkarê Laliş TV û isa jî temamiya Êzdîxanê. Sûro can, ez niha Rûsyayê bajarê Pîtîgorskê me. Bira Xwedê saetê bide te, em gelekî razî ne ku me te teklîf kir û te jî got ese ça gerekî bibin mêvanê programa Naske Muzikê ber ku kanala miletî ye, ber ku lazim in program çêbin ji bo kanala Laliş TV em jî razîbûna xwe dine te. Ap Tata te xwe. Apê Ezîz me bona te 8 stran hazir kirine. Berî ku em derbazî strana bin gudar kin, were ez qerarê programê yekê bêjim ber ku divekî zanî naka temaşevan me me temaşe dikin em nizan bin bînim ser ziman û em dest pê kin gudar kin wan strana. Kerem ke Sûro can. Qerarê programa Naske Muzikê wan e. Em hildidin 8 strana. Ji wan 8 strana em ê pê vekin 9 sanî yanê 9 sîkond. Ji her muzikekê. Tê gudarkî peyra nîv deqe wê heret bifikirî û bersivê bidî. Ferz nîne kê ew strana derba ewil gotiye, ferz nîne kê nivîsiye ew strana. Bersiva rast wê bê hildanê wekî çend xebera navê stranê de bêjî yan jî navê stranê. Baş, ser çavê min. Lê issa jî heye sê mecal wekî dubarekî di nava 8 strana de. Heger dixwazî ese ese bersiva strana bidî dikarî dubarekî û hildê. Dubarê. Ez Sûrê bira diqame em bêjin ew ji wan strana em cî naynin jî têne stran e gerek hûn qusûra me efû bikin ji ber ku ber Radyo Yêrêvanê ew stranê dîrokî, stranê folklorî yê klasîk ewa em bêjin gelek dihatine gotinê navê wan, gelek stran bên jî em bêjin dengê wan nedatine gotinê ji ber ku diqame em cî naynin çimkî gelek dengbêjê me berê rana xwe rê wana be gelek dengbêj stîla hev distran, dengekî distran zanî. Belê, rast e, rastî sane. Û naga hema em hildin Radyo Yêrêvan hene stran hema gelek not selef wekî navê dengbêj nehatiye lêkirinê. Navê wî kesî kê distirê nehatiye lêkirinê mixabin. Ka werem erê wele, erê wele. Ka werem derbazî stranê bin hela gudar kin strana yekê. Kerem. Wa ji Radyo Yêrêvanê raberî wekim strana yekê. Deng baş hate we? Wadê we diçe? Strana şebabê ye. Strana şebabê di sira şebabê Egîd di sira û rehmetî apê Şeroy Biro di sira. Hûn guman ser bersiva xwe apê Ezîz? Erê. Şebabê, şebabê, şebabê. Nîv deqê we tê ser dawiya xwe. Ana yan şebabê Egîd disirê yan jî şebabê Biro. Ez bawer im şebabê Egîd. Ez ê bêjim belê bersiva te rast e. Dîsa ez ê bêjim ferz nîne kê distirê. Ferz ew e wekî te îda navê stranê rast got û stra jî ew xebera ne kîja wê stranê de hebûn. Gudar kin strana duda. Gelek. Rehmetî Şibliyê Şaşa. Nîv deqê te diçe. Kilama Şîrnê Elo. Baş bifikire apê Ezîz, hilayê min negotiye nîv deqî te çi tu bersivê dibêjî, belkû divek ne rast be. Ev ne rast e. Ça ez ez pê wan kilama mezin bûme. Reme rêya pêşî bilîvê. De wekî ser bersiva xwe gumanî ez ê jî guman bêjim belê bersiv rast e. Bira Xwedê saetê bide we êdî bona destpêkê de du stran û bersivê wana rast in. Min baldeva nego destpêkê de wekî tê cawa strana gişkî bidî ber ku ez baş zanim wekî te Radyo Yêrêvan stranên me kevnar gelek gudar kiriye. Erê. Em derbazî strana sisiya bin. Erê bire. Kerema Xwedê we re be. Ka em gudar kin strana sisiya. Em hevekî dûr ketin ji Radyo Yêrêvanê. Lama derzê tê ay derzê tê Almasa min derzê tê Bê dihokê wê vala ye Ev ne qîza mala ye. Ewa strana ez çawa zanim Aslîka Qadir distira. Yan jî Belga Qado. Nîv deqê we tê ser dawiya xwe. Kilam kilama Almastê ye, navê kilamê kilama Almastê ye ya derzê tê. Lê her da da ez şik dişim yan Aslîka apê Qadir e, Xwedê sihet bide xwişka Aslîk, yan jî ew ê di serê Belga Qado. Ez kê şaş nabim. Di strana. Hûn ser bersiva xwe gumanin strana Almasta min dersê tê. Ew stran e. Erê. Ez ê bersiva we hildim û bêjim belê bersiva we rast e. Lê di vê stranê de di strê Hecî Abasî hevekî rehê muzîkê daye gihastinê. Heta heta Hacî Abasî bisire û strana Emrê me mestir e. Ez zanim, ez zanim ev straneke kevn e. Lê hema divê pê vê muzîkê wekî hatiye qeyd kir. Van axiriya albumeke Hacî de derket, Xwedê seheta baş bide Hacî, Hacî ev stran stire. Bira Xwedê seheta baş jî bide we, sê bersivê we rast hene. Ser ekranê me giş kesk diçin. Ez gumanim di hetina dawî jî heşt stran jî wê kesk bin. Em gudar kin strana çara. Radyo Yêrêvan e. Nîv deqê te diçe apê Ezîz. Meqam lê dixe Cimûşê lê dixe Aramê Tîgran. Lê çi stranê? Tîgran dara bêjin. Elan carek jî guda dikin. Dubare kî? Erê erê. Hildin dubare. Strana çara. Pey dubarê re nîv deqet ne bifikirî gerekê bersivê bidî. Xeberekî di nava wê stranê de. Eskê miqama Şibliyê Şaşan be. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal. Ay delal, ay delal, ay delal. Axa sibê bû. Erkê ev kolan be, şaş nebim. Ez ê were bêjim kê distirê evê stranê. Distirê distirê Aramê Tîgran. A wele miqama wî min got ya wî ye. Min got Aramê Tîgran Cumhurşê dixel hema stranê ez vir de mam 50 ser 50. Bersiv. Wele ez dibêjim Aram. Saz dixe lê stranê nizan. Min cî nane. Cimûşê erê Aram lê dixe, Aramê Tîgran Haxaş distirê. Naga we nivî gotiye muzîka kê lê dixe nîvê dinê ji maye. Bira Xwedê saeta baş bide çajê hûn emrê mezin ez ê evê bersiva we jî hildim rast berko we nîvê muzîkê got kê muzîkayê lê dixe. Navê strana Aramê Tîgran Eman Neman. Ax eman eman van çiya xeberê nisa hene di nava wê stranê de. Xax evkî dengê min ne baş e ez. Sena sena be isa jî dibe Suro can isa jî dibe. Be bersiva we min rast hesab kir. Lê em rast bêjin ekî 50 rast bû 50 na. Wek Mana rê aramê Tîgran be. Erê wele, erê wele. Strana pêncan. Eva jî dûrî Radyo Yêrêvanê ye lê em ê gudar kin. Pey nihe saniya re nîv deqe diçe. Ka em dubare ke kelema xwe ez ê dî bêjim erê yan na. Dubare kirin strana pênca. Naxêr. Nebû. Na min cî nanî. Bersiv hêldim wekî apê Ezîz bersiv cî neanî. Strana Rostemê apê Şêko. Navê stranê Yektî. Debiran û hev ra rabin. Ez ser ser miqama Sos Koçeriyan çûm. û min xwe girt. Aha. Tişt nake, di nava pênc strana de te cawa. Saet baş be, saet tevî xweş be, tişt nabe. Tişt nabe. Di nava pênc strana de we bersiva çar heva rast daye. Em gudar kin strana şeşa. Ez bawer im hûn ê bersiva vê stranê ese bidin, ber ku Radyo Yêrêvan e. Kilama Şaşanê ye. Nîv deqê we diçe. Nizam. Ez rast mala Xwedê nizanim kê distirê. Axlê yeman, Şaşanê daxilê yeman. Ew aram ê remetê ji distiran dîsa wira dengbêj hebûn distiran. Bersiva û ser vê bersivê disenin. Erê erê programa Çarçanê ye. Ez ê vê bersivê hildim bêjim belê. Ew strane bersiva we rast e. Axlê Yeman Çaçanê di vê stranê de distirê Xana Zezê. Xanê bîram çûbû. Xwedê saetê bida xwişka Xanê. Erê. Belê. Gerekî min gişk Radyo Yêrêvan hildane, zanî? Wekî be wekî bersivê wekî rast bûna. Strana strana ya Xana Zezê bila Xwedê saeta baş bide xwişka Xanê da. Ewa ser plastîka tê reş hebû wextekî dane ser radyoyê da dizvirandin Erê. me guhdar dikirin. Erê, rast e. Du stranê me man. Du stran man em derbazî strana hefta bin. Nîv deqê we diçe. Dengbêjekî nemirî Rema Şêxadî lê be. Eva eva strana du sê sal pêş de hatiye qeydkirinê. Zanim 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 cem ros cem Rostem Maxmûdiyan ya remetî ew ye navê bîram çû Sara Tovê. Belê, belê. Erê, erê, navê ji. Nîv deqê ve hate ser dawiya xwe. Wexta Xwedê rihî bê. Ew jî çû Remê, kurê wî jî çû Remê ser stranek ji bo kurê wî çêkir. Navê stranê hema xeberek. Stranê bîra min çi ye lê hema min du car sê care guhdar kiriye ev strana. Mecaleke te heye dubarekî. Na na ez zanim ez nêzîkî wê stranê me ew ê distirê rema Xwedê rihî be deng navî bîra çû. Ya li we bikim. Kerem ke. Siyabendê. Bendê. Mîro. Siyabendê Mîro ya rema Xwedê rihî siyabend e. Ew jî dengbêjekî baş bû. Lê çi stran e? Wala ew strana ew strana ne ya vir e, ew stran strana Seradê ye. Erê. Ew jî ji wira hatiye, rema Xwedê rehî be. Carek da stran ew gudar kiriye strana wî ema nakeve fikra min. Qe xeberek dudu nakewne fikra we. Heger hûn xeberek dudu bêjin ez ê bersivê hildim rast. Heger na wele wê rast nayê hesabê. Ser evîn Strana evîn kê ye? Hema nakeve bîra min wele bile. Qasûrî efû ke ha. Wele ap ez te jî gele bibaxşînî ez ê. Ez navê ez navê hesab hilde. Erê ez ê nikaribim bersivê hesab rast hildim ber ku nav stranê Siyabendê Mîro Rema Şêxadî lê be. Hene gelek hene. Rê Siyabendê Mîro Benda Romê. Navê stranê wisa ne. Benda Romê bendeke giran e erê. Strana dawiyê. Strana dawiyê ma. Strana dawiyê ma du bersivê we ne rast in. Em gudar kin strana dawiyê ape ez hazir in. Tamam kerem kerem ke kerem ke ser çavê min. Keremdar bê ku em gudar kin strana dawiyê ya 80. Ew jî straneke min e. Muzîk ne ya min e ema xeber xeberê min e. Yara bêbext. Navê stranê çawa ne? Yara bêbext. Ewa ez ê temaşevanan re bêjim belê strana we ye xeber we nivîsiye. Xeber min nivîsîne lê muzîk ne ya min e. Muzîk ya Tirka ye ya ez nizanim ya çi miletî ye ema muzîk ne ya min e. Bira Xwedê saeta baş bide we bersiva 80 jî rast e distrê IZFO navê stranê yara bêbext. Apê Ezîz bi fikrê we we cawa çend bersiva rast daye? Ez hesab dikim pênc. Çima pênc? Yek jî nivî bû. Nivî da min got nivî da. Lê serî ew e me hilde rast. We cawa we cawa şeş strana bersivê wana rast daye cawa du heva rast nedaye lê tişna ke ev jî lîstik e bira Xwedê saeta baş bide ya sereke ew e wekî ew radyo Yêrêvan stranê me ye kevnar we bê şik bersivê wana da. Ew jî serbilindekeke gelekî mezin e bona me, bona miletê Êzdî Xanê. Qasûra min efû bikin ku min strana Rosemê Apê Şêko bersiva yê rast nedasta jî ya Remekê Siyabendê Apê Mîro. Bila xwe bise'dê bide Rosem ji Remerhê Mîroyê Siyabendê Apê Mîro bide. Bira Xwedê saeta başî bide we. Apê Ezîz ez gelekî razîbûna xwe didime we ber kom bûne. Mêvanê programa Naske Muzikê, program me tê ser dawiya xwe, gilî gotinê we di dawiyê de hene, kerem kin, dikarin dengê xwe bigînin milet. Soro can, ez silavê xwe digînime milet. Milet qulbe ye, bila milet me re xweş be. Tune be milet em jî tune ne. Wisa jî kanala Laliş TV Neynika Êzîdxanê Ebatçiyê Laliş TV bira xweş bin silavê min ji bo yî gişka û ez bi dil û can remê Apê Mîrza re digînim di rema xwede rê Apê Mîrze be ew me re nemiriye tirba wî me re ziyaret e. Silavê min ji bo yî ve gişka xwişk birê qedirgiran. Rûsyayê heta Ewropayê Ermenistan û Gurcistan. Bira Xwedê saeta baş bide we apê ezîz ez jî dubare razîbûna xwe dime we. Ez bawer im piştî vê programê re ez guman im jî em ê programeke taybet tev hevdû çêkin hê hûrgilî biaxivin dereqa pirs û problemên me de. Vê deqê dibêjim xatirê we gelekî razî ne. Ders çavê min ser serî. Xwedê saeta baş bide. Belê temaşevanên hêja li vir program me hate ser dawiya xwe mêvanê me bû Ezê Apê Efo. Wele bersivayê bersivên çetin ji bo kê dibû mêvanê programa Naske Muzikê Radyo Yêrêvan bona wan gelek çetin bû. Lê Apê Ezîz bersivê stranên Radyo Yêrêvanê hema bêşik Derbê re digot wekî ev strane ev kesa distrê. Bersiva şeş strana rast da ya du strana na ev ji hemû lîstik e em razîbûna xalê dixwazin li vir dibêjim bimînin xêr û xaşê de heta careke mayîn tev mêvanekî mayîn xatirê we.